Roj bi roj û amarên korona li seranserî Sûriyê ber bi zêdebûnê ve diçe. Çi li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê be çi jî li deverên di bin kontrola rejîm û opozisyona Sûriyê de be. Ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Sûriyê gihiştiye nêzî 11,000 kesî. Derbarî dawîn amar û pêşhatên korona li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj û amar zêdetir dibe. Herî dawî pêketina 150 kesên nû vîrusa korona û başbûna 5 kesên din bi koronayê. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi Serêveberiya PYD ragihandiye ku di heyama 24 demjimêrên borî de 150 kesên din bi korona ketine, 5 kesên din jî baş bûne. Heman desteyê diyar kir ji koma pêketiyan. 17 kes li Hesekê, 20 li Qamişlo, 24 li Dêrikê, 14 li Girkêlegê, 6 kes li Rimêlan, 3 kes li Amûdê, 2 li Dirbêsiyê, 1 kes li Çilaxe, 28 kes li Reqa, 21 kes li Kobanê û 6 kes li Minbicê ne. Erê li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi Serêveberiya PYD eşkere kiriye ku bi tomarkirina haletên nû yên tûşbûnê hejmara giştî ya pêketiyên korona li Rojavayê Kurdistanê gihiştiye 3098 kesan. Ji wan 635 kes baş bûne, 95 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Derbarê amar û pêşhatên korona li navçeyên di bin destê rejîma Esed de jî hejmara tûşbûyan gihiştiye zêdetirî 5000 kesî piştî tomarkirina 44 haletên nû yên tûşbûnê bi koronayê. Di daxuyaniyekê de Wezareta Tenduristiyê ya rejîma Esed ragihand ku di heyama 24 saetên borî de 44 kesên din bi korona ketine, sê kesan canê xwe jî dest dane û 34 kes jî bi temamî ji korona baş bûne, diyar kir haletên hatine tomarkirin bi vî awayî ne. 10 li Heleb, 10 li Şamê, 11 li Gundewarê Şamê, 4 li Tartus, 3 li Humus, 1 li Der'a û 5 li Lasqiyê ne. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiya Rejîmê ku bi vî awayî hejmara giştî ya pêketiyên korona li deverên jêr kontrola wê digihêje 5077 kesan. Ji wê jimareyê 1528 kes bi temamî baş bûne, 248 kes jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amarên korona û dawîn pêşhateyên wê li deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê hejmar roj bi roj ber bi zêdebûnê ve diçe, herî dawî pêketina 188 kesên nû bi vîrusa korona. Di vê derbarê de programa hişyarî û bersivdana nexweşiyan di daxuyaniyekê de ragihand di hema 24 saetên borî de 188 kesên din bi korona ketine, bêyî tomarkirina tu haletên jiyan ji dest danê. Heman programê diyar kir ji koma pêketiyan 55 kes li Efrîn, 18 li Babê, 28 li Ezaz, 4 li Cerablus, 5 halet li Çiyayê Sem'an li Gundewarê Helebê û 78 kes li Idlibê ne. Li gorî daxuyaniya programa navhatî ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyan bi vîrusa korona li deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê piştî tomarkirina haletên nû gihiştiye 2649 kesan ji wê jimareyê 1256 kes baş bûne û 20 kesan jî jiyana xwe ji dest dane.